Bismillahirrahmanirrahim. Ez aniha li derê bacanaxê xwe ji beglerê Farisî ya bacanaxê min ê ku ez pê iftixar dikim kek Sebahettîn taca serê me ye. Ez ji Xwedayê mezin dua dikim. Xwedayê Teala şifa xêrê bidê girem serê her mêjê ji hemû nexweşa re. Îja te dî kek Sebahettîn ji beglerê Farisî ya ye insanekî gelekî Namdar û navdar û apîyê Fesîhê rehmetî ji xwe mezinê bêlgê bû hemûyê xalê Erê wele Xuda zane jî wisa bû. Wisa bû. Em te pê zanin daw doza çêdikirin welehî îca ez iftixar dikim ku bacanaxekê min ê wa heye bireziyê xerziyê min ê Esed ya xwe yê Gulê jî baltûza min e kek Yaşer îca em li ber derî wî ya xaniyekî zehf xweşî çêkiriye dayre wî hêjayê herdu dayreyê min ê xelatê ne welehî. Hem bi otraxî hem bi xweşî Xwedayê Teala mirazî wî zara tev pê bike. Em ji Xwedayê mezin dua dikin ku şifa xêrê jê re bişîne. Ez îftixar dikim 4-5 deqe ku derbas bû wiha ji malmezina însanê mezin xerziyê min ê Esed ciyê wan nayên tijî kirinê ana ciyê xwe Esed wî jê Ez dua jî ji xerzê xwe yê Esed re dikim înşallah em ê wî bizewcînin jî ji beglerê Farsiya bizewcînin. Aha dilê min zaf wan digire. Eger şêx min jî şêxê Girqem û jî madem Cengiz Xarziyê wan e, dilê min şêxa de şêxê Girqem û Ferîd dostê min e. Ferîd Hecî Ferîd. Ferîd mala wî ye Stenbolê ye. Ferîd selamê xwe jê re şînim Hecî Ferîd. Dostê min e Hecî Ferîd selamê xwe ji te dişînim. Ê merivê maqûl wiha hinkûkiyet heye di îslamiyetê de. Îca wek şairekî mezin jî dibêje ku dibê yeqûlûne innel mewte sabin alel feta mufaraqetul ehbabî billahî es'ebu mala binê bacanaxê min ê fesiyê ser keçika xwe yê şanzdeh hevdeh salî gelekî ew kişand. Îca meriv gere sebir bike te dî navekî ji navê Xwedê jî ya sebûr e. Îca xazî min ê Esed gere hûn zaf qedrê bavê xwe bizanibin însanê wiha Yanî heqeten ciyê wan nayê tijî kirinê, ekekî Yaşar re jî, ji Baltûza xwe Gulê re jî selam dikim, ji burayê xwe yê Siracedîn re, Elî re, ji Mihemed re. Xwedayê Teala rehma xwe li apê Hecî Ehsan ke zaf ji me hez dikir, min jî zaf jê hez dikir, carna min dibir malê ew dikir, min digot ema ew Quran xwendina te tenê bes e, Xwedê emrê te dirêj ke, Esed temam ev qas bes e.